Ez mamosta Reşa Mînê ji dibistana Abdulwehab Aqsû, mamosta bîrkarî me. Ev heftiya didwayê agem li dibistanê dewam dike. Heftiya borî a dewama îdarê bû û îro roja duyem ji heftiya didwa. Do me pirtûk li xwendekara belav kirin û em di vê heftiyê de em ê lêvegera ji xwendekara çêkin ji ber Demek baş dûrî xwendinê ketine em ê bi heftiya a duyem em ê bar lêvegera çêkin û em ê dû li dest waneyê xwe bikin.